Yê ku seroketî dibêje felsefe ji zaroktî de dest pê dike. Em jî dibêjin hunera me hemû di zarokan de ye. Em ê hunera xwe bi zarokan bigihîjin asta cîhanî û em ê bihêlin ku hemû rengên me di cîhanê de belav bibin. Serkeftinê ji hemû zarokan re dixwazim. Zarokên Kantona Hesekê bi hemû rengên xwe, bi hemû hunera xwe, Bi xeml û bedawbûna xwe îro tevlî vê festîvalê bûne. Hevalno, wek em dizanin her tişt ne bi hêsanî tê kirin. Her tişt ne bi zeîfbûn tê kirin. Lê bi ked û fedekariyan bi hezaran şehîdan û birîndara hatiye kirin. Îro ev festîval jî tê derxistin. Ev festîval îro pêkhatiyên me Kurd, Ereb, Siryan çanda xwe li pêş dixîn, pêşkêş dikin di hundirê vê festîvalê de. Ew serkeftina herî mezin e. Mesaja herî mezin ji dijminê me re. Em dibêjin, Rêberê Netewî dibêje ez bi gelê xwe heme. Lê em jî wek kantona Hesekê û li Bakur û Rojhilatê Sûrî em bi zarokên xwe hene, zarokên pêşerojê. Tiştek nexwarî. Te tiştek nexwariye? Çavê bi birçê. Romodên tiştek nexwarî. Îcar te ji wer bêjin bê çi xwarî çi nexwarî. Te got çi? Nexwarî. Ya diz qurban. Di kîlo kebab xwarin. Bê. Û çar heqê şawirma. Bê. Û du kîlo mast. Bê. Û sê kîlo sêv. Û tew dêr tiştek nexwariye. Ev çi bû? Taştê tenê bû.